ام لسر ناوی شانده خو و بدلداری بدلسوزی سلاف دکن ام نها لسر گورستان مام جلال ام دیسا مام جلال ده حضور ودا برزداری به حرمت و به حسکرن به بیرتینن سدمه کی سر لیدانا گورستانا مام جلال هيا ام دخوازن ويا جوارا پارور بکن جبر کو شاندیا گرava امراله شاندیا جبو پروسه پیشکتنی جبو پروسه آشتی و چارەسەری ام زانن مام جلال رزدار öcalan ji 1993 hatta naha gelek caran xwedî helwest kir ku proseya çareseriyê û li hevhatînê pêş bikeve. Di her proseyê da Mam Celal xwedî rolekî girîng leyistin ji bo proseya çareseriyê li hevhatînê. Îro jî li Tirkiye به inisiyativa Rezdar Öcalan proseya çareseriye o proseya aşitiye peş dikeve. Jiber veya ki peyame Rezdar Öcalan nirxandine Rezdar Öcalan şandaya me giyant Serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistan Rezdar Bafıl Talabani o cigire Serokê Herêma Kurdistan Rezdar Kubat Talabani. Me nêzî saetek û nîv li gel Bafıl Talabani li gel Kubat Talabani dîdariyekî gelekî qedir bilind pêkanî. Di vê dîdariyê me da me guftûgoyê li ser pêşeroja gelên Kurd li ser pêşeroja Rojava o aşitiya nav gelên Kurd da li Türkiye li Bakurê Kurdistanê me gelek guftûgoyên girîng kir. Di vê dîdariyê da di navberoka vê dîdariyê da me dît ku rola Mam Celal ku ji bo proseya aşitiye û li hevhatînê çawa rolekî girîng reîs Rezdar Bafıl Talabani o Kubat Talabani jide dîdariya me da di wê hevdîtinê da ji bo proseya çareseriyê ku pêş bikeve ji bo proseya aşitiyê li pêş bikeve xwedî rolekî girîng û dîrokî wê bileyzin. Em bi piştgiriya rola wan em bi piştgiriya ku proseya aşitiyê û li hevhatînê pêş bikeve em spasdariya xwe û minnetdariya xwe ji bo Rezdar Bafıl Talabani û Rezdar Kubat Talabani dike. Bila gelê me gelê Kurdistan çar aliyê me dilrehet bin ku hemû aktorên Kurdan îro jî di vê dîdariya me da derkete holê ku bi dilxweşî bi biratî bi hemî hêz û quweta xwe wê piştgiriyê bidin proseya aşitiye û li hevhatînê. Ji ber vê yekî em gelekî encamên vê hevdîtina me em gelekî dilxweşin em gelek bi kêfxweşin. Belê di pêşeroja gelê me da li Rojava li Bakurê Kurdistan başûrê gelekî alozî jî hene. Lê hêvî û bendewariyê mên mezin jî ji bo serkeftinê ji bo milletên Kurd ji bo gelên Kurd jî heye. Îro li ser bingeha êkîtî li ser rihên netewiyê hemî aktorên hemî hezbên Kurdan li sê roja em li başûrê Kurdistanê dîdarî dikin li gel aktorên Kurdan hemî aktor tiştekî dibêjin. Çareseriya pirsgirêka Kurd di pêşengtiya Rezdar Öcalan da wê hemî Kurd destkeftiyên mezin bi dest dikin. Çareseri proseya
آشیتیه د پیشنگتیا رزدار öcalan da em به رزدار öcalan به inisiyatifاوی و به حلوستاوی باورن و em به همه هزو قوتا خواه چیش دست ما ورج با پروسه چارەسەریه پیش بکوه em لگل رزدار öcalan لگل هزاوی و لگل حلوستاوینه جبر ویا که em li sernavê şandeya xwe em dikarin ji gelê xwe ra ji hemî dunyayê ra ji cîhanê ra parve bikin Kurd ji bo proseya aşîtiyê êkin hemî aktor û hemî hizbên Kurdan ji bo aşîtiyê û ji bo lihevhatinê û ji bo destkeftiyê xwe biparêzin û pêş bixînin helwesta yekîtiyê helwesta netewiyê heye ev ji bo gelê me ji bo gelê Kurdistan hêviyekî pir mezin e yê duyemîn belê me dixwest li başûrê Kurdistanê hemî hizbên siyasî ra ev heyeta me ev şandeya me dîdarî li dar bixe lê bes ku îmkan û derfetê me wextê me tune bû em hizbên yên siyasî yê başûrê Kurdistan ku me dîdarî bi wan ra nekir derfet çê nebûn em li ser navê heyeta xwe lêborîna xwe dixwazin lê bila bizanibin Rêzdar Öcalan qedrê û qîmetê yê her mezin dide her ferdekî her Kurdekî her hizbekî yê ku ji bo di nav Kurda da di welatê me de aşîtî û çareserî pêş bikeve ji ber vê yekê em înîsiyatîv digirin em silavên Rêzdar Öcalan ji bo hizbên siyasî yê başûrê Kurdistan ku me dîdarî li gel wan nekiriye em li ser raya we em silavên Rêzdar Öcalan jî ji wan re dikin û em daxwazî û hêvî û bendewarî ji wan dikin ku proseya ku Rêzdar Öcalan dixwaze pêş bixîne ya çareseriyê ya aşîtiyê hemî hizbên siyasî hemî aktorên Kurdan yê ku me dîdarî li gel wan nekiriye em piştgiriya wan em helwestî wan û em xebatî wan dixwazin bi kurtasî em dîsa silavên xwe dilsozî û dilgermaxiya xwe ji bo şandeya yekîtiya niştimanî dikin bi taybetî jî ji bo serokê yekîtiya niştimaniya Kurdistan Bafil Talebanî û cigirê Herêma Kurdistan Rêzdar Kuba Talebanî dikin şandeya me hevdîtinên xwe îro li vê derê li Silêmaniyê bi dawî dike em ê berê xwe bidine hewlêrê û şandeya me sibê wê biçe Tirkiye di pêşerojê de roja wî ne diyar e lê şandeya me di derbarê hevdîtina hemiya da van hevdîtinên hemiya da wê şandeya me îmralê ji raya giştî ra ji gelê me ra encamên van hevdîtinan bi nivîskî û ji raya giştî ra parve bike em dîsa sernavê şandeyê we bi rêzdarî ji dil û can silav dikin. Spas. Bes me First Lady a Kurdistanê Birêz Şaxnasxan jî li gel Şaxnasxan jî hevdîtinekî kir me wiya ji bîr kir qusurê ef bikin helwestê Şaxnasxan ji bo tekoşîna jinên Kurd ji bo tekoşîna gelên Kurd û ji bo gelên Kurd li dunyayê bi rûmet bijî bi azadî bijî helwestê Rêzdar Şaxnas gelek bi qîmet bû gelek nirxandinên guftûgoyên qedir bilind kir ez dixwazim sernavê şandê gelek spasdariya xwe û minnetdariya xwe bo Rêzdar Şaxnas jî pêşkeş bikim hêvî û bendewariyê wî peyamî û daxwazî wî jî ev bû ez dixwazim viya jî parve bikim bi taybetî hemî jinên Kurdistanê yên cîhanê yên azadîxwaz û aşetîxwaz piştgirî bidin vê proseyê bi taybetî jî Şaxnasxan bi hemî helwesta xwe bi hemî dilsozî dilxweşiya xwe li piştgirî da helwesta Rêzdar Öcalan û pêşengtiya Rêzdar Öcalan ku ev prose pêş bikeve helwestî Şaxnasxan jî gelekî bi qedr û qîmet bû ez me xwest em viya jî ji raya giştî re parve bikin spas dikim bînin xêr xweşiyê de.
دەسان خۆش